Hêjan li ser birêveçûna doza hevserokê berê HDP'ê Selaheddîn Demîrtaş, dixwazim ji hevkarê xwe Ercan Dağ bipirsim ku li Stenbolê piştî biryara Dadgeha Yekêtiya Ewropayê ya Mafê Mirovan ji bo azadkirina Selaheddîn Demîrtaş, ev yekem rûniştin e ku tê de Selaheddîn Demîrtaş bi deng û reng beşdar dibe. Ji bona wê yekê jî hemû Tirkiye bi gelemperî qada Ewropayê û cîhanê çaverê ne ku ev biryarên evrûke Dadgeha Stenbolê dide biryarên yasayî û destûrî bin, ne siyasî bin. Ji bona wê ji hevkarê xwe Ercan Dağ zêdetir dipirsim, ew zêdetir dizane derheqê vê mijarê ka çaverê çi biryarekê tête kirin. Siyasetmedarê Kurd û Hevserokê Bêrê yê Partiya Demokratîk a Gelan Selahattin Demirtaş îro li Stenbolê li Dadgeha Çaglayanê tê darizandin û bi heqereta Serokwezîrê Ahmet Davutoglu yê di sala 2015 de serokwezîrê vî welatî kiribû tê tohmetbar kirin. Îro jî gelek aliyên siyasî yên pêkhateyên ciyawaz HDP di vê derê beşdarî vê darizandina doza Demîrtaş dibin. Niha mêvanek me heye Dîlan Dirayet Taşdemîr em ê li gel wê li ser doza darizandina Demîrtaş biaxivin. Dîlan xanim merheba îro Demîrtaş di ji ber tohmeta serokwezîrê berê yê Tirkiye Ahmet Davutoglu tê darizandin. Encamek çawa hûn hêvî dikin vê darizandina doza Demîrtaş çawa dinirxînin? Ya bi rastî ev birêz Demîrtaş 5 sal e zindanê de dîl hatiye girtin. Em demeke dirêj e em vê rewşê wek dîlgirtin bi nav dikin. Hûn jî dizanin ki biryara AHİM'ê jî ev peyva me, ev gotinê me erê kir. Ji ber ku Serhatîn Demîrtaş û hevalên me yên din ê ku îro li zindanan de li hember îktîdara akp, MHP faşîst tekoşîn meşandine, mîsyona xwe siyasetê pêk anîne ji ber wê niha zindana de hatine girtinê. Ji ber wî jî mixabin meriv vê pêvajoyê bi wek hiqûqê magazagonê nikare bi nav bike. Tiştê ku bi hiqûqî gav nayên avêtinê wek muhalîf xwe re berçev kiriye. Bandora birêz Demîrtaş li ser gelê Tirkiyê, li ser gelê Kurd bi rastî li hember tekoş, hember faşîzma AKP bûyerê ku derdixe pêş wek tirsekî xistiye nav dilê wan. Ji ber wê jî hemû magazagona xwe binpê dikin. Me meriv dibîne ku hiqûqa navnetewî jî binpê dikin ku demên nêz de dibên em nika em mecbûr nînin em biryara AHİM'ê pêk bînin. Ji ber wê jî îro em dibînin hemû mafên mirovatiyê em bêjin rewşên hiqûqî hemû înkar dikin, nas nakin, binpê dikin. Tenê dixwazin Birêz Demîrtaş û siyasetmedarên din ê di zindanê de bigirin. Ji ber wê jî ev mehkeme jî wek em bêjin heqaret hatiye binavkirin. Em dizanin ku ev ne heqaret e. Ev rexne ye, rexnê siyasî ne. Wê demên Davutoglu hevserokên vî bajar vî welatî bû. Bi rastî wê dema wî de jî gelekî em bêjin mafê însan hate binpêkirin, di şerekî qirêj hate destpêkirin, di vê de rola wî jî hebû. Ê birêz Demîrtaş jî ev rol rexne kiriye wek siyasî em bêjin hember vê bûyerê gotinê xwe aniye ziman. Ama îro Tirkiyê de Tu tiştekî devê xwe vedikî li hember îktîdar AKP MHP gotinekî ku îş em bêjin wek berjewan hember berjewandiyê wan be wek sûcekî dixine holê de. Mixabin niha li Tirkiyê bi hezaran kes li hember ku serokwezîr û serok rexne kiriye di zindana dan li hember wan doz hatiye vekirinê. Dîlan Xanim çend roj berê Cemîl Çîçek endamê Lijneya Îstîşareyê Bilind ê Serokomariyê gotibû divê Tirkiye guh bide biryara Dadgeha Ewropayê û daxwaza yanê berdana Demîrtaş kir. Hûn vê yekê çawa dinirxînin? Gelo piştî gotina Cemîl Çîçek mimkun e ku Demîrtaş bê berdan hem li aliyekî jî behsa destûreke nû, behsa reformê tê kirin? Ya bi rastî yê Tirkiye de xweyî feraset, xweyî vîjdan vê pêvajoyê dizanin. Yanî li hember Tirkiyê rêyek êdî maye. Yan yê êdî ber bi faşîzmê biçe an jî yê minan gelê dinyayê demokratîk em bêjin çareserkirina pirsgirêka Kurd em bêjin li Tirkiyeyê demo afirandina demokrasiyê gavê wisa bavêje. Baş tu rê nemaye. Ji ber wê jî nava em bêjin AKP'ê de xebatkarê wê berê parlamenterê wan berê de jî dem dema dengê wisa derdikevin pêşiya wê jî Bülent Arınç peyveke sa anîbû ser ziman. Hûn dizanin ki rastî lînçekî hat paşê peyvîra wî hildan. û xwestin bêdeng bikin. Ev kes û çiqas bandor in bandor nînin di nav AKP'ê de ewna biryara wan e. Dem ser wî nikarim tiştekî bêjim. Lê belê. Tekoşîna gelan di vê meselê de cihekî girîng digire. Yê ku pêşeroja Tirkiyeyê ronî dixwazin vê meselê de gereke dengê xwe bilind bikin. Em dizanin kî bi tekoşînê tenê meriv dikare bêje Birêz Selahattin Demirtaş were berdanê ji ber ku rehîneyê girtiye siyasî rehîneyê di nav zindanê de hatiye girtinê. Ev jî tekoşîna me xweyderketina gelên Tirkiyeyê û Kurd yê vê mesela vê meselê de gav bê avtîn an ne avêtinê sereke ev tekoşîn me dikare bêje yê ew xwe lê bide sereke dengê xwe lê bide. Lê belê êdî akp jî bi rastî di nav krîzeke mezin de ne welat jî nav krîzeke mezin de ne. Êdî an yê ber bi wek Hîtler ber bi faşîzmê bi rastî biçe an jî yê gav da paş bavêje. Em dibînin ku niha reform û hiqûq behsa tiştê wisa dikin lê mixabin tiştê çep dikin. Dibên em ê magazagonên nû ve biafirînin. Em dibînin hember partiya me doza dixwazin doza girtinê vebikin. Dibêjin em ê reformê bikin alê demokratîk de. Ev reform gelê Kurd nahebîne nav xwe de. Ev reform HDP nahebîne nav hev de. Ev reform muhalîfan nahebîne hev de. Dixwazin tiştê bûyerê ku niha îro dikin bi rastî jê re kincekî hiqûqî jî bibirin û lê bikin. Êdî evî rejîmê em bêjin da Heta hetayê berdewam bikin. Em reformê vî fehm dikin. A ku niyet tiştekî din be, ku gav bavêjin em ê bibînin. Ya niha tiştekî ku em destek bidin nîne, niha tiştekî ku dibêjin em ê pirsgirêka Kurd çareser bikin. Dibin em ê Tirkiyeyê demokratîk bikin. Dibin em ê girtiyê siyasî ber bidin. Lêborîna xwe dixwazin be van bûyera. Tiştekî wisa nabêjin. Dibêjin em ê bûyerê ku îro fiîlî dikin yani faşîzma ku îro hiqûqê binpê dikin pêk tînin dibêjin em ê zemîna hiqûqê ava biafirînin. Ê vê zemînê de em bêjin alîkir em hember xwe alîkarê bikin. Hember xwe şerê ku bi hember me didin em wê re erê bikin. Ema em dibînin ku tiştekî wisa tune. Gelek spas. Spas xweş. Îlan Dîrayet Taşdemîr mêvana me bû li ber Dadgeha Çağlayanê. Doza Selahattîn Demîrtaş berî nîv saetê dest pê kir û nêzîkî 20 parêzer di hundir de Demîrtaş diparêzin. Demîrtaş lê ne li dadgehê hazir e. Li girtîgeha Edirneyê ku ew çar sal e lê dimîne bi rêya SEGBÎZê beşdarî vê doza xwe bûye û tê çawerekirin demên pêş de jî ew doza ku bi tohmeta heqeret li Serokwezîrê berê yê Tirkiyê Ahmet Davutoğlu kiriye bê encam dayin. Şandeya HDP li vê derê sekna xwe dewam dike û li hundir jî parêzerên Demîrtaş doza Demîrtaş te amade ne di dadgeha Çağlayanê. Derheqê doza Demîrtaş Dadgeha Stenbolê çi biryarekê dide paşê em ê bi we bînin ser ekranê.